Doktor Kemal Sîdo, şêwirmend û endamê Komeleya Gelên li Jêr Gefê mêvanê me ye. Doktor, tu gelekî bi xêr hatî, spas tu mêvanê Rûdawî. Spas, êvara we baş, silav ji bo hemû bînerên. Gelekî spas. Piştî vê seredanê dixwazim nirxandina te nas bikim, teqîma te nas bikim ji rewşa ku te dîtî li Rojavayê Kurdistan û Sûriyê. Bi rastî ev serdaneke gelekî berfireh bû, nêzîkî 30 rojî ez bi rê de mam. Tu carî hewqas ez li herêmên Sûriyê negeriyame, yanê hin herêm hene di jiyana xwe de ez neçûme, yanê bi sedan însan min dîtin, gund û bajarok min dîtin, bi sedan kes re ez axivîm. Li ji ber ku ez zimanê xelkê dizanim, ez gelek dost û hevalên me hene, ji ber ku karê me ji bo pêkhateyên olî û neteweyî li Sûriyeyê nêzîkî 35 sala berdewam e, yanî pêwendiyên me li gel hemû xelkên Sûriyê hene, çi li herêma Durziyan, çi li ber kenara Behra Spî, herêmên Elewiyan, herêmên Îsmaîliyan, Selemiyê û herêmên Kurdan jî tevî ez bi xwe ji herêmên Kurd Efrînê, li Efrînê jî dayik bûme. Min gelek kes dîtin, min xwest ez zanibim hêviyên xelkê çi ne, metirsiyên xelkê çi ne. Tevî 2011 wexta qeyrana Sûriyê dest pê kir, me li wir jî wê demê jî me konferans çêkirin, em bi xelkê re axivîn ka metirsiyên xelkê çi ne, daxwazên xelkê çi ne. Îro wexta rejîma ya diktatorî ya Şamê ket, me xwest em zanibin ka xelk çi dixwaze ji hikûmeta nû. Îca xelk çi dixwaze diktor yanî ew pêkhateyên ku tu wan re civiyaye çi neteweyî bin çi olî bin daxwaziyek wan ya hevbeş hebûye? Daxwaziya hevbeş ya ew kesên ku ez wan re axivîme weko min got Durzî. Baş, peywendiya me li gel Doktor Kemal qut bûye. Her dema ku peywendî vegere bêguman ez ê biçim cem wî ji ber ku dixwazim nerîna wî werbigirim. Doktor, dîmenê te vegeriya tu dikarî berdewamiyê bide gotina xwe û pêkhateyên tu bi wan re rûniştiye, daxwaziyek wan ya hevbeş hebûye? Daxwaziya wan ê hevbeş ew naxwazin ku Sûriye bibe komareke îslamî, ew naxwazin ku dewleta şerîeta îslamê li Sûriyê bê avakirin, ew naxwazin ku grûpên çekdar ên tawanbar ku navê wî niha bûye Ehmed Şerh bi navê Ebû Colanî gelek tawan kirine, mîlîşyayên wan bi taybetî li herêma Behra Deryaya Spî li herêmê Elewiyan nêzîkî 30,000 heta 60,000 Elewî bi destê wan hatiye kuştin, hezar jinên wan hatine revandin, gelek daristanên wan niha dişewtin. Belê. Dûra jî wexta ku li Sûriyê de tiştê lêketin ku li Efrînê dikin, me herêmên Sehnaya û Cermana xelkê Durzî, xelk komareke îslamî li Sûriyê naxwazin, dixwazin welatekî demokrat, welatekî elmanî, nemerkezî ku hemî xelkê Sûriyê tê de mafên wan hebe, ne tenê grûpên çekdarên îslamî ku îro ser deselatê ne, şerîetê ava bikin, bi gelek tişt bi çavê xwe dîn tiştin gelek gelek xemgîn min dîtin. Sûriya pirrengîn wê têk biçe eger ev deselat berdewam bibe, eger şerî li ser deselatê berdewam bibe, îhtîmal heye ku. Belê. Doktor Kemal diyar e peywendiya me lawaz e li gel Doktor Kemal. Cardin peywendî vegeriya Doktor ez dixwazim wê ji te bipirsim di civîna li gel Mezlûm Ebdî de fermandarê giştî yê Hesedê daxwaziya çi hate kirin? Helbet min destxweşiya birêz Mezlûm Ebdî kir. Birêz Bedran Çiya Kurd ew kesên din Rojhat Efrîn destxweşiya wan kir ku niha hewl didin ku rêzên partî û rêxistinên siyasiyên Kurda li hevdu bicivin. Wek hûn dizanin 26 meha Aprîlê civîneke wisa mezin jî çêbû. Divê ev kar bête berdewamkirin. Me piştevaniya xwe Komeleya Piştgiriya Gelê Jêr Gelên Jêr Gefê ji bo Mezlûm Ebdî, ji bo Hêzên Sûriya Demokrat, ji bo Rêveberiya Xweser aşkere kir ku ew divê berdewam bin li ser vê yekê, mafên xelkê biparêzin, aramiya herêmê biparêzin. Her her wiha daxwazên Mezlûm Ebdî ji bo komelgaya navnetewî, ji bo Ewropa, ji bo piştevaniya berdewamiya piştevaniya Hêzên Sûriya Demokrat, Piştevaniya Kurdan û kemîneyên olî û neteweyî li Sûriyê divê bê berdewamkirin. Li Ewropa, li Almanya karê xwe berdewam bikin. Doktor Kemal, niha me wêneyekî bi hev re bibînin, em biçin Efrînê. Wêneyekî te ev wêne weke hûn dibînin di nava torên civakî de gelekî deng vedaye. Ev Doktor Kemal e dema ku seredana Efrînê kiriye. Ca ez ji te dipirsim Doktor, Çîroka vê darê çi ye? Heyf û mixabin piştî ev wêne hat belavkirin, gelek hêzên tarî, erebên şovînîst, îslamciyên çi Sûriyê çi derve bi taybetî yên Tirkiyê gotin ev wêne ne rast e, ev wêne dareke ji Îspanyayê ye, nizam dareke ji Filistînê ye, her çiqas ew wêne Min bi xwe girt û ew li çargoşeya gundên Keferdelê, Gazê, Satiya, Gewrika wê gundê ku ez lê çêbûme, ez wê darê nas dikim, min bi destê xwe, bi kamêreya xwe, bi vîdeoya xwe ev dar girt. Lê dibêjin ne rast e, derew e. Ev yek nîşan. Vê yekê nîşan dide ku ev hêz tawanên dikin, tawanên pîs dikin, şer xelkê me dikujin, welatê me wêran dikin û di eynî wextê de jî wexta ku em rastiyê li ser Belê. Belê diktor. Baş e. Ev derbarê vê darê de bû. Wêneyekî din yê Tel Efrînê heye. Dixwazim wê jî bipirsim. Tu li ziyareta Henênî tu seredana gora serkirdeyê Kurd Doktor Nûrî Dêrsimî û hevjîna wî jî kiriye. Diyar e ku gora wî hatiye têkdan, hatiye xirabkirin. Te çi dît li wê derê? Li wê derê jî dîmeneke gelekî xemgîn min dît. Wexta ez derbasî hewşa zaretê bûm, hewşa mizgeftê bûm. Di Nûrî Dersim û hevjîna wî bibînê, gereke mirov ji hewşê derkeve wilo kirine ku gora wî hinda bibe. Wexta ku ez ji hewşê derketim çûm ser gora wî, gor jî têk dane. Her nivîsa ku li wê derê heye têk dane. Di eynî wextê de li Şamê wexta ez çûm mezarê Selahedînê Eyûbî li wê derê alên Tirka li ser gorên xwe belav kirine, alên gorên xwe baştir kirine. Di eynî wextê de Belê. Doktor peywendî Dîsan qut bû. Selaheddînê Eyûbî Şamê ew wêne jî min girtin, ew wêne jî min tewsîq kirin di destê min de hen. Dest xweş Doktor, me dixwest em zêdetir pirsa ji te bikin lê peywendî gelekî qut dibe. Doktor Kemal Sîdo şêwirmend û endamê Komeleya Gelên li Jêr Gefê tu mêvanê me bûyî tu gelekî bi xêr hatî Doktor. Spas.